Temaşevanên hêja em ê binêrin ka wê ev şer ber bi ku ve biçe, wê berferehtir bibe yan wê ev agir were vemirandin bi riya hewlên dîplomatîk yên ku heta vê kêliyê jî berdewam in. Mêvanekî me ji Tirkiyê heye, Doktor Mehmet Akîf Koç bi xwe lêkoler û pisporê Rojhilata Navîn û bi taybetî pisporê Îranê ye, ji Enqerê li gel me ye. Dem baş bi rêz. Ez dixwazim pirsa min î yekemîn ew be, di demekê de ku belê. Silav li we spasiya we Di dikim. demekê de ku hevdîtinên atomî berdewam bûn, çima Îsraîlê ji nişkê ve êrîşî Îranê kir? Bi nêrîna min sê sedemên vê yekê ku eger bi kurtî ez ji we re behs bikim, ya yekemîn ew e ku di navbera Amerîka û Îranê de ku danûstandinên nukleerî û atomê hebûn êdî xetimandinek di wan danûstandinan de hebûn. Lewra jî Amerîkayê dixwest ku Îranê di wê astê de bihêle ku qet nikaribe uranyumê bimeyîne û wan derfetan jê bisîne. Sedema yekem ew bû dema ku di wan danûstandinan de serkeftî nebûn ku li Emmanê dihatine encamdan û ew danûstandin bê encam man, mirov dikarî bibêjît ku berê êrîşên Îsraîlê da Îranê, Amerîkayê ew êrîş da destpêkirin bi rêka Îsraîlê. Ya duyem jî Piştî şerê Amerîka û Iraqê û heta heftê cotmeha 2023 an ew mijara Xezzeyê pêvajoyek hebû ku Îranê hêza xwe zêde kiribû. Ji roja heftê cotmehê de êdî biryar dan ku hêza Îranê nemîne lewma ji bona qutkirina serê Axtapotê Êrîşeke wiha da destpêkirin, berê xwe da Hemasê, berê xwe da Hîzbullahê û di kanûna 2024 an de rejîma Sûriyê ji holê rakirin. Êdî digotin ku dûr hatiye Îranê bi xwe. Eva axaftineke ku ji aliyê Îsraîlê û Amerîkiyan bi xwe ve jî tê kirin. Sedema duyem ev bû. Sedema sêyem jî ew bû ku Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu dem bi dem bi xwe jî behs dike, dibêjît ku bila li Îranê êdî rejim biguhere. Ji piştî şoreşa 79an heya niha gelek gotin û dengên wiha hebûn li Îsraîlê û li Amerîkayê û li gelek navendên din yên cîhanî yên rojavayî wisa dihate gotin ku di demekî de ku danûstandin li ser Uranyumê û çekên atomî heye, bila êdî rejîma Îranê jî bê guhertin yanî li gel destê xwe rejîmê jî biguherînin û weke sê sedemên sereke ez vana dibînim. Ji mijara atomî dest pê kir lê hegemonya navçeyê û guhertina rejîmê jî du sedemên din yên girîng in. Lewra ku weke sê xal mirov destnîşan bike wê bi awayekî baştir mirov dikarê nirxandineke baş bike. Belê birêz, gelo êrîşên Îranê yên li ser Îsraîlê Nîşana wê yekê ne ku Îran hîna bihêz e û dikare vî şerî berdewam bike yan lawaziya wê eşkere dibe? Du aliyên vê yekê hene. Em dibînin ku Îran hem lewaz e û hem jî bihêz e. Aliyê xwe yê lewaz ew e ku welateke weke Îsraîlê heye û weke neçar dimînê ku Neçar dimîne ku êrîşê navçeyeke dûr bike. Lê Îsraîl jî di heman demê de bi ser sê welatan de balafirên xwe difirîne û bordûmaneke tund û dijwar dike. Ev jî nîşan dide ku desthilateke mezin a esmanî heye û lewazbûna Îranê di vir de heye ku bi 200 balafiran dikarin bi dûriya 1600 kîlometran werin û cihên we herî stratejîk bombebaran bikin. Û di roja yekem de jî fermandeyên we yên mezin hemû ji holê bêne rakirin û bêne kuştin weke fermandeyê giştî yê supayê û fermandeyê giştî yê artêşê û alîkarên wan bêne kuştin. Helbet ve van nîşan dide ku Îran di wir de lewaz bûye û ne bihêz bûye. Sîstema berevaniya esmanî jî nîşan da ku hinekê lewaz e. Lê aliyê bihêz yê Îranê ew e ku di vî şerî de di destê Îranê de Mûşekên kurtmewda û navîn û dûrmewda hene. Ev jî nîşan de ku bê ku bikeve nava şereke rasterast dikarê. Dikare bê bikaranîna balafirên şer yekser her navçeyeke Îsraîlê bombebaran bike û ev hêza Îranê heye. Ev depo cepilxaneyên mûşekên Îranê nedihate pêşbînîkirin ku wiha bi başî bêne bikaranîn. Em dikarin bibêjin ku Îranê jî mûşekên xwe baş bikar dianîn. Sîstema berevaniya esmanî ya Îsraîlê weke Quba Hesenî 60% karibû ku rûbirûyî wan van mûşekên balîstî bibe. Her wiha her wiha ji wan navendên binkeyên leşkerî yên Amerîkî yên li Kendavê jî hene ku hindek mûşekên Îranê dihatine xistin û yên ku nekarîbûn bixin jî diçûn derbasî nava Heyfa û Tel Avîvê dibûn. Di vir de hem aliyê lewaz û yan aliyê bihêz yê Îranê jî pêwîst e mirov bibîne. Nabe ku mirov tenê aliyekê de dest bigire û ku Îsraîlê belê destlateke xwe mezin ya esmanî heye. Balafirên Îranê nikarin heman operasyonê li Îsraîlê encam bidin û ev hêza esmanî ya Îranê nîne. Lê di warê bernameya xwe ya mûşekan ve Dikarîbû ku wiha parastina xwe bike. Lewma heya niha em nikarin bibêjin ku Îran di avêtina mûşekan de serkeftî nebûye. Em nikarin bêjin gelek serkeftî jî bûye lê kariye ku xwe biparêze. Di vir de xala girîng ku mirov bipirsê Amerîka wê çi bike? Belê em ê bêne ser wê. Belê birêz ez dixwazim vê yekê jî bipirsim girêdayî tiştê ku we gotin. Îran wê karibe bi vî rengî bihêle ku Îsraîl şer rawestîne ji ber bi rastî zirar û ziyana ku li Tel Avîv û bajarên din çêbûye li ber çav e zêdetirî 8000 kes êdî nikarin têkevin malê xwe. Di destê Îranê de du kartên bihêz hebûn. Yan ku berî pirê weke du rêkên sereke ez dinirxînim. Ya yekem ew bû ku karta xwe ya çekên atomî derxiste holê û got ku Ez êdî bûme xwedî çekên atomî û eva weke kartekê bû. Derketina ke xwe ya berî wê jî ew bû ku van bi vê bi vê bernama xwe ya mûşekên bihêz ve xwest ku gefan li Îsraîlê û berjewendiyên Amerîka yên li navçeyê bike. Ev her du kartên xwe yên sereke bûn. Destpêkê karta mûşekên balistî vekirin û hewl dan ku Îsraîlê asteng bikin ku nikaribin ku bi mûşekan Îsraîlê rawestînin û Îsraîl û Amerîka bibine yek wisa êrîşî Îranê bikin, em dikarin bibînin ku Îran di demê pêş de bibêjit ku niha wana çekên atomî jî hene. Anku rejîma Komara Îslamî ya Îranê eger bikeve metirsiya man û nemanê û bizanibît ku êdî hebûna wan ketî metirsiyê ber bi nemanê ve diçe, dibe ku kertê xwe ya çekên atomî jî aşkera bike û ev ji wê bibe sedema Kaoseke mezin û balans û ew tewazuna ku heye jî dibe ku li navçeyê biguhere. Lê ez dibêjim ku bawer nakim em bigihine wê astê ku Îran wê kartê aşkera bike. Di demekê de ku Amerîka wê were ser xetê û dubare Îranê bikişîne ser maseya danûstandinên atomî û ev danûstandinên ku li Cenevê jî têne kirin li gel Almanya, Fransa û Brîtanyayê û di civînên ku têne kirin de jî Di vî warî de ez dibêjim ku wê hindekî ji bo vê yekê kar bê kirin an ku beriya van danûstandinan weke tedbîreke bawerîpêkirinê bê wergirtin van hevdîtinên li Cenevê. Ez bawer nakim ku zêdetir dirêj bibe ev şer e û ev şer dê li cihekê rawestê. Her çend kêm jî be wê hindek berdewam bibe lê wê raweste. Trump, Serokê Amerîka destpêkê got piştî du roja em ê helwesta xwe eşkere bikin, em ê biryarê bidin. Piştre kire du heftî. Piştî du heftiyan gelo wê biryar çi be? Wê Amerîka vî şerî rawestîne yan wê bibe aliyek ji şer? Pêwîst e berî her tiştê em vê yekê bizanibin ku Amerîka ji xwe aliyeke vî şerî ye. Amerîka li derveyî vî şerî nîne û piştevaniya Îsraîlê dike û bi hev re êrîşî Îranê dikin niha rewşa heyî de. Ew ji wan binkeyên Amerîka yên li Kendavê û li navçeyên din jî. wan mûşekên Îranî dixine xwarê. Ev tişta jî heye û her wiha sîstema radarê jî rûbirûyê Îranê dibin. Di vir de mirov nikarî bibêjit ku Amerîka li derveyê vî şerî ye, lê niha niha ku Amerîka bi qasî Îsraîlê bi balafirên xwe yên şer ka dê beşdar bibe yan nebe ez naxwazim vê yekê bibînim. Lê ku niha her kes dizanê wî ku Amerîka li gel Îsraîlê kar dike û mijareke din ya girîng di vê xalê de ew e ku Amerîka di wan danûstandinên li ser çekên atomî de dixwazît ku li gel Îsraîlê rola polîsê baş û polîsê xirab bilîze. Polîsê xirab ji aliyê Îsraîlê ve tê lîstin, Amerîka jî weke polîsê baş. Amerîka dibêjît ku eger di danûstandinên atomî de negihine rêkeftinekê ez ê dîsa Berê êrîşên Îsraîlê bidime ser we. Lewra Îranê jî ev yeke dîtiye û dibêjit ku ez dê rûbirûyê wan êrîşên Îsraîlê bibim. Lewra Amerîka di vê qonaxê de hinekê hinekê bêçare xuya dike. Anku Îran û Îsraîl niha li bendê dimîne ku Îran û Îsraîl hinekê hêza hevdû lewaz bikin. Ew. Ew pîşesaziya serbazî û pîşesaziya berevaniyê ya Amerîkayê jî wê bikaribe bi vî awayî bi awayekî baştir çekên xwe bifirûşê ji bifirûşe Îsraîlê, bifirûşe Siûdiyê û bifirûşe Tirkiyê ji û hemû welatên navçeyê û tê wê wateyê ku wê zêdetir çekên xwe bifirûşine navçeyê. Ev zêdebûna şerê ku heye mijareke wisa nîne ku em bibêjin ku Amerîka qet vi şerê hez nake û li dijî vi şerî ye ji bo pîşesaziya xwe ya berevaniyê. Lewra dixwazît ku rola xwe ya birêvebirina vê lîstokê jî baştir bilîzê. Niha yê ku bikaribe şerê Îran û Îsraîlê rawestê ne Tirkiye ye û ne welatên Ewropî ne û ne Çîn e, tenê Amerîka dikare rawestîne. Amerîka dixwazît ku zêdetir ev rola xwe berçav bibe lewma gotiye bila du hefteyên din biçin paşê em ê biryarê bidin. Hem dixwazît zêdetir çekan bifiroşe welatên navçeyê û hem jî dixwazît ku rol û pêgeha xwe ya siyasî bihêztir bike û zêdetir behsa rola Amerîkayê bê kirin navê xwe derbikeve û lewra jî Îran û Îsraîl zêdetir hêza hevdu lewaz bikin. Di dawiyê de jî Îraneke ku pel û baskê xwe şikestibin wê bi awayekî hêsantir vegere ser maseya danûstandinan û di wan mercan de vegere ku Amerîka dixwaze. Amerîka ev armanc daniye pêşî xwe lewma gotiye piştî du hefteyên din wê biryar bê dayîn. Herî dawî jî ez vê bibêjim. Îro tişta ku Trump jê re dibêjî spî ye, dibe ku êvar jê re bêjî ne wila û spî nîne, reş e. Lewra di serê Trump de siyaseteke gelek rêkûpêk nîne. Di warê siyasî de hejandinek li Amerîkayê heye û xelkê wê jî serê xelkê wan jî tevlihev bûye. Lewra di navbera gotin û praktîka Amerîkayê de em dibînin ku nakokiyên mezin jî hene. Dibe sedem jî ku di siyaseta derve de karê baş nêne kirin. Bandora vî şerî heta vê kêliyê li ser Tirkiyê hebûye gelo? Eger hebe çi ye? Ji ber Netanyahu behsa guhertina sîmaya Rojhilata Navîn dike wê ew yek çi bandorê li Tirkiyê bike? Ji bo Tirkiye rewşeke wiha heye. Niha li Rojhilata Navîn çar aktorên mezin hene û yek welatên Kendavê yek Îsraîl yek Îran yek jî Tirkiye ye. Aktorên di jî di navbera li gorî pêşhatên di navbera van aktoran de şêweyê xwe werdigirin. Lewra jî Tirkiye li gel her sê aktorên din an ku li gel Kendavê û li gel Îsraîl û Îranê Wisa dixwazît ku balansek di navbera xwe de çê bikin û di wê çarçoveyê de jî her aliyek bikaribe ku çarçoveyekê ji bo xwe destnîşan bike û eva jî weke siyaseteke rasteqîne ya derve ye ku divê bê kirin. Lewra niha ku Îran û Îsraîl hêza hevdu lewaz dikin zêdetir di berjewendiya Tirkiyê de ye. Ez nabêjim ku Tirkiye ji bo ku şer çê bibe û hemû derfetan pêşkêş bike û tu her hemû welatek li gel vê yekê ye ku ew hêza hevdu lewaz bikin. Lê belê lê belê ew zêdebûna hêza Îranê li navçeyê di navbera sala 2003 û 2023 an de her kes nîgeran kiriye. Ji 2023 an ve zêdetir pêgeha esmanî ya Îsraîlê. Bihêz bû û esmanê Sûriyê û esmanê Urdunê û esmanê Iraqê bi rêka Amerîkayê di destê Îsraîlê de ye. Eva jî rewşek e ku ez bar nakim ku bi dilê Tirkiyê be. Ku eger Îsraîl vê carê gelek gelek mezin bibe di warê esmanî de û wê Tirkiye li Sûriyê sînordar bibe. Dibe ku dagirkeriya Îsraîlê li Sûriyê zêdetir bibe. Li ser esmanê Sûriyê dibe ku em hegemoniyeke gelek mezin ya Îsraîlê bibînin û ev yek jî ne bi dilê Tirkiyê ye. Hegemonya navçeyî ya Îranê jî ne bi dilê Tirkiyeyê bû. Tirkiye ev jî nedixwest û naxwazît ku Îsraîl jî bi tena serê xwe li navçeyê xwe belav bike. Balanseke wiha ya stratejîk heye di navbera van hêzan de. Tişta ku pêwîst e Tirkiye bike û niha jî ku dike ew e ku dixwazît ku rê li zêdebûna şer bigire. Belê li bendê lê temaşe dikê ka ew çawa hêza hevdû lewaz dikin lê di heman demê de dixwazît ku wî şer bide rawestandin jî. Ji ber ku eger zêdetir bibe dibe ku Amerîka jî beşdar bibe û şereke gelek gelek mezintir çêbibe û û lewra ku Îran vegere ser maseya danûstandinan li gel Amerîkayê rêk bikeve tiştekê ku di berjewendiya Tirkiyê de ye. Weke ku min got, bihêzbûna mezin ya Îsraîlê ne di berjewendiya Tirkiyê de ye. Ev e îro roja heştem ya vî şerî ye. Îro rasterast bandoreke mezin li Tirkiyê nebûye, ne di warê aborî de ne di warê demografîk de. Lê eger ku şer û pevçûn wiha berdewam bin, Wê demê ew xet eger xetên mezhebî û yên etnîkî li Iraqê çêbibe ku weke Sunne, Şîe, Kurd û ya navbera pêkhateyên de de alozî çêbibin û liv û tevgerek çêbibe û her wiha eger ku Îran li wê navçeyê kontrola xwe ji dest bide eva nabe senaryoyeke ku bi dilê Tirkiyê be lewra wê balanseke nû ya navçeyê derbikeve pêş. Eger Hikûmeta Federal ya Iraqê eger xirab bibe ne bi dilê Îranê ye û ne bi dilê Amerîkayê ye jî. Lê tenê di navbera di nava Supaya Pasdaran de dixwazin ku ew baskê baz yê ku dixwazî di êrîşan encam bide bê şikandin. Piştî weke kesên weke Hesen Nesrullah ku di Hizbullahê de hatine kuştin, dixwazin ku li nava Supa Pasdaran de jî ew kes bêne kuştin. Nexwe Îsraîl naxwazît ku dewleta Îranê bê xirabkirin yan jî Amerîka vê naxwaze. Lewra ku Îran welateke mezin e û dibe ku ji serî heta bin hemû balansê navçeyê xirab bibin. Armanca wan ew nîne ku Îranê xirab bikin, tenê dixwazin ku wê bernameya mûşekan û bernameya atomî ji holê rabikin û Ew kesên ku di nava Supaya Pasdaran de û nav Hêza Quds de nemînin. Gelekî spas birêz Doktor Mehmet Akîf Koç, lêkoler û pisporê Rojhilata Navîn û Îranê. Tu ji Enqerê mêvanê me bû. Zor spas.